Derê çolekê Zahîdan e. Vêrê gerabeka tijî serem e, di ber de biyaban e. Vêrê sinorê Pakistan e. Borekê mend wek zirka balavê, hêmin û bêdeng riyê xwe daye heta vê, li ber lêva wî kînekê reşê vedaye. Wek qulingekê ji reba xwe mayî xemgîn û damaye. Li ber devê wî hewdeka biçîk wek cilnivêjkekê xuyaye. Milekê wê gulçîçek e, milê dî rihan e. Vêrê çolekê Zahîdan e, vêrê sinorê Pakistan e. Li bin vî kînî bîre dayikeka ceger sotî binedarî kurê xwe ye. Ji çar kuran her ew maye. Ew jî hêşta ji birînê xwe dinalî, hêşta dişilî, hêşta guleyek û sê-çar saçme di piştê re ne. Berî çar sala bazê ciya bû. Biçîkê çar bira bû. Ev rûke dîlê vê deştê ye. Li ber vê geravê şivanê masiyên sor û rebeka qaz û qumriyên kîvî ye. Berî çar sala bahoz û agir bû. Sengerekê xweragir bû. Evro penahende û şikarvan e. Vêrê çolekê Zahîdan e. Vêrê sinorê Pakistan e. Ev e.